Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Hê Natsî zeft ke. Haydê! Û ew gola avêt. Erê! We hişê xwe avêtiye zarokno. Wê hûn li pirtûkê dersê wisa nekin. Ev ne pirtûkên dersê ne, ev guzên hindê ne. Erê, û em jî zarokên guzên hindê ne. Em pirtûkan naxwînin. Em pirtûkan vedikin û wan dixwin. Tamam, min qet. Ji bo pêlavan min bibexşîne. Û dawiyê ji bo em giştan berhev bikin, em li wan wisa dikin. Ya zarokno. Bi rastî jî. Û pîrê, wan bi rastî jî herî avêt pêlavên we kişand. Îca ew ser xwe re çûne. Bi rastî jî wisa ye. Lê tu tişt ne qasî xwepêşandanê min û hevalê min ê berê bab û xweş û balkêş in. Min ji we re qala wexta ez û bab û di destê me de pûdinga gûzê hindê û em ketibûn çala avjeniyê kiribû. Li qisûrê nenêre kalo, divê em herin, divê em herin malê û spartekên xwe çêkin. Erê, xatirê te. Qet nediket serê min ku wê ev her du zarok Ji bo spartekê xwe çêkin wê hewqasî bi hewes bin. Bi rastî jî hinek tişt guherîne. Kalo, Babû kî ye? Bebû, Babû. Hevalekî kalê te yê kevn e, hespikê avî û niha jî li daristana ku dehl û deşt neketinê de nobedariya perestgeha meymûnan dike. Erê, wek mezinê me dibêjin zû de ye dev ji her tiştî berdaye. Ji bo rehetî û aramiyê bibîne çû daristana dehl û deşt neketiyê. Heke tu ji min bipirsî, bobelat bobelateke din jî bi xwe re tîne. Ev ew e. Ev zilamê pîr jî Mango Pudingî bû. Erê wele, ew zilamekî pir baş bû, min pir bêriya wî kiriye. Hê zarokno, hûn ê bi rastî jî bibin endamê Kulûba Gûzên Hindê. Bi cî. Hey em ji testa qebûlkirinê derbas bin erê. Ez û Tesî jî em dikarin têkevinê. Bi cî, hey em ji testa qebûlkirinê derbas bin erê. Na nabe. Tenê dibe tu vê testa qebûlkirinê derbas bikî û têkevî hundir. Zilamekî gûzên hindê çawa çêdibe ku bibe keçikek? Kê gotiye em te dixwazin? Dora zê heram. Em ê nîvê şevê li devê çem bigerin. Hey tu dixwazî têkevî qulibê were me li wir bibîne. Em ê li wir bin. Hey tu mêr bî tu li wir bî. Dola Zeheran, bi vî alî de. Haydê! Ev çi ye? Ev çi ye? Perestgeha lanetkirî a zilamên gwîzên hindê. Hey di nav we de kesek bixwaze ku bibe zilamên gwîzên hindê, mecbûr e têkeve hundir. Mecbûr e têkeve hundir. Ez pir tirsim tî. Heke tu nexwazî tu dikarî nekevî hundir temam. Tu dixwazî çi bibêjî kamer? Niha bîne bîra xwe. Heya hîv baş bilind bibe divê tu dundir bimînî. Ku ji bo mirov di hîvê dê qulîkê de bibîne. Ez ê tenê vê bikim. Qet jî ne problem. Pir baş e. Erê! Haydê! Digel vê jî bi min her kes dikare bibe zilamê guzênindê. Oo, me ji bîr kir ku em ji te re bibêjin. Cî ne cihekî pir ewle ye. Li peykeran, li zarokan miqate be ew hereket dikin. Maro, te karekî baş kir. Îca em ê beşê planê a duyemîn amade bikin. Ev qey ne çi ye? Belkî xeyalatan ew aniye vir. Riyek fêrkirina vê heye. Temam, tu çawa çira xwe vêxî em ê ji bo nêçîra xeyaletan amade bin. Baş e lê ew bibînin wê çi bibe? Em wan hespên aviya tirsonek bi ti şeklî di qulûba xwe de naxwazin. Meraq neke, wexta min ji wan re got û hûn dikarin têkevin qulûbê min henek dikir. Em ê wan bitirsînin. Ez ji hespê aviya tirsonek hez dikim. Ji xwe ne pêkane ku ji wan kawikan yek jî şev der di qulûbê de bimîne. Perestgeha lanetkirî a zilamên gwîzên hindê. Deng hat te, plan kirine ku wê qet nehêlin ku em yek jî têkevin qulûbê. Ev ne heq e. Ka em herin vê ji Tîm û Tem re bibêjin. Erê. Tem, hûn li ku ne? Tesî, çîroka Kalo a di derheqê bavû de gotibû tê bîra te. Erê, ji bo çi? Ew peyker ne xeyaletek e, meymûnek e. Ji xwe vir jî ne perestgeha zilamên gûzên hindê nehlet kiriye. Vir perestgeha meymûna ye. Vir ciyê babû lê nobedariyê dike hespikê avî. Tu rast dibêjî. Kîjan meselê de ew rast dibêje? Hopla! Xeyalet vegeriyan ha! Ev ne zilamên gûzên hindê ne. Ew ev hîn jî cuda bûn. Hingê ev? Xeyaleteke! Na zarok no, xeyalete çi? Ev hevalê kalo êkem bab û babon e. Ev ez im û tu jî hespikê avî birakê min î berê. Pir xala we dikir û tu jî tesî ne wisa? Baş e, lê ew qêrîn ji kê çû? Kengê ji bo raketinê çavê xwe bigirim, qiyametek qêrînên miriyên mezelan tê guhê min. Bi rastî jî hûn hevdu nas dikin? Erê, wexta em di Qulûba Mango Pudingê de bûn. Qulûba Mango Pudingê? Ax! Ka ew rojên berê, ew henekê min û kalê we bi hev dikir. Hê babo, em lîstikeka bi yeka tenê bilîzin, guhdarî ke. Hey, herkes li ku ye? Belkî jî ji tirsa reviya bin malê. Pir xweş e. Êdî ez bin hatî tune ne. Û wê di demeke kin de zarokên gwîzên hindê jî tune bibin. Dengê kê bû? Ez nizanim tu çawa vê dikî Natsî. Dev jê berde, tu min ditirsînî. Ev ne naçî bû. Te dît? Ew ne ez bûm. Hey, tu kî? Xeyaletê perestgeha meymûnên naletkirî. Xeyaletê perestgeha meymûnên naletkirî. Xeyaletê perestgeha meymûn naletkirî. Erê, ez baş dizanim ku wisa ye. Vir binêre. Of na! Bi kêr tê, tem jî wek babo digot. Ez ji gûzên hindê nefret dikim. Û hîn bibin ku hinekî hurmetê rê mezinên xwe bidin. Yan na, min çawa hespên avî xwaribe, ez ê we jî wek wan bixwim. Hûn ev ji vir birevin! Ji bîr nekin! Şûnde venegerin! Sûpkin, sûpkin birevin! Ez ê ti carî venegerim. Ez bibêjim tu Ez ê ti carî venegerim. Ka bibêje babo, em çawa bûn? Ez bi tiştekî baş dizanim, hûn giş wek ji pozê kalê xwe pekiyabin. Hezarokno pirsgirêk çi ye? Wek hûn bi cilik kera ketibin. Min digot qey ancax kawikên wek we bawer kin. Erê wisa ye. Ji alî kermeşan ve li her derê perestgehê kêzike bûn. Ê zarokno hûn wisa li ku bûn? Wek we got heya hîv baş bilind bû em sekinî lê hûn qet nevegeriyan. Erê, hîn jî em dikarin bibin endamê qulûbê ne wisa? Na, me biryar da ku em ê qulûbê belav bikin. Erê, ji ber vê ez xemgîn im. Bi xatirê we kawik no. Xatirê we. Erê, û tu jî ji bîr neke, bêr be.